نظرا لاحتمالية جبر اگر بلندبونا استا آوا و داوا شبایه و مترسیین تکچونا بندا و آنجی رجاندنا آوه بر بزویین چاندنیه و بندکی آخه پاراستنی و پیشیلی گرتنی هات دانین و آو بر بسر جیکا بنداوه و هاتا راسته کرن. جبو کوره لبر بلندبونا استا آوه بگرتن. کار لگوری دفتین هیی و بلبرچاو گرتنا ریجه هری بلندا اولهیه و برسفدانا بلز لجیه بویره هات کرن. هر وها ام بانگ لخلکی دکن کو نزیکی بنداوه نبن. جبر کو ده هفته بیده پیلک هوایی یا نظم تی پایین و دوی چاودیریا بلندبونا استا آوه بکن. جبو هر روشک آوارته یا والا کرنی کو دروژن پیشتا چه ببه. حمد ji Xwedayê cîhanê re be, îsal baran zêde barî û ji ber bendavê asta avê bilind bû û bûye seyran geh. Berê jî cihê serdanê û geştyariyê bû ji bo xelkê gundên derdorê, heta ji Helebê jî serdan lê dihatin kirin. Helbet, xwezaya herêmê çiyayî ye û geştyaran dikişîne. Li hinek deveran av bilind bûye û hinek zevî dibin avê de mane û li ser peravên çem ji ber bendên nizm. Nêzîkî lehiyê bû ku hin zeviyên çandiniyê dibin avê de hiştin. Ji ber vê yekê em ji aliyên peywendîdar daxwaz dikin ku hinek bendan bilind bikin û piştgiriyê bidin vê ya çem bi taybetî li cihên ku agera lehiyê lê heye. Xwedê Teala sadeka xêrê ji me re şand, hem ji Xwedê re be barana wê zêde bû. û hem ji Xwedê re be piştî zihabûneke nêzîkî 10 salan bendav tije bû. û hem ji Xwedê re be xel ji bo serdana bendavê tên û ev yek geşteke navxweyî ye gundên derdora me tên û xewiş baş e. Lê hîna jî mînê ji rejîma berê û pekeke mane û em ditirsin ku xelkê ku nêzîkî bendavê dibin ji ber wan mînan zirarê bibînin. Hemd ji Xwedê re be, bi Xwedê hesteke nayê vesifkirine. Hemd ji Xwedayê cîhanê re be, em gelekî kêfxweş in. Hemû gel, em ji Xwedê re be, li derdora bendavê ne û îro ji Helebê hatine bendavê û gelekî kêfxweş in. Li vir û wir diherike ser peravên xwe, zirarê dide birayên me yên cotkar û înşela Xwedê ziyanên wan telafî bike.